Tîma voleybolê ya jinan a Amedsporê ku par serkeftineke baş bi dest xiste bû û derbasî Lîga Duyemîn bibû, ji bo ku careke din bibe şampiyon, bi hemû hêza xwe dixebite. Özlem İlhan ku antrenora vê tîmê ye, bi bîr dixe ku par di lîstikên herêmê de bibûn yekemîn û heta musabeqeyên şampiyoniyê jî çûbûn. Îsal Armancawan a Sereke jî çûyîna play-off'ê. İkinci ligdeki kategorideyiz. Çocuklarımızın hepsi altyapıdan gelme çocuklar. Hepsi bizimle beraber başladı, bizimle beraber devam ediyorlar. Hedefimiz bir üst lig tabii ki, bir üst lige çıkmak çocuklarla beraber. Her gün çalışmalarımız oluyor zaten, hafta içi her gün çalışmalarımız oluyor bizim. Çocuklarımıza amaç hani kadınların hem sporla özgürleşmesi. Keçikên ku di tîma voleybolê de dilîzin, hefteyê 6 rojar antrenman dikin. Di nava tîmê de 3 xwendekarên zanîngehê hene û keçikên din jî lîseyê dixwînin. Lê hemû jî ji bo serkeftinê li biryaran. Em dudumcilik em dilîzî, hedef em play-off'ı. Havarê xwe em gi bawer kirî, îşallah em qîrê xweşê em derkevin. Sağ. Sala çû baş bûn em heya kêderê bir me bir, em ê sal daha başin, em ê daha bastırmışkin. Ver maç serkin, jiyatî gişî. Temena lîstikvanên tîma voleybolê di navbera 16 û 19 saliyê de diguhere. Piraniya lîstikvanên vê tîmê ji binesaziya Amedsporê hatine. Ew dixwazin dîsa bibin şampiyon, da ku bikarbin salek pişt re di Lîga Sultanan de ango Süper Lîga Tirkiyeyê de bilîzin. Keçikên Amedsporê dibêjin niha ew di Lîga xwe de stêrkên Bakuran. Ew ê bi serkeftina xwe bigêjin lîgeke baştir û îcar bibin sultanên hemû Tirkiyeyê. Maşallah de kak, Rûda Amed.